Dem baş miletê min ê ezîz ê hêca ez bi hêvî mongî di xêr û xweşiyê de bin. Ez dixwazim hîro bara çêrokê par vekim ku çi hebî çi tinebî. Şêrik û rovî wî hebûy. Rovî li ber destê şêr bû. Rojekê bi şêr re got şêrê min, seydayê min. Got ez nav vî miletî digerim, giş dibêjin şêr zalim e, kevneperest e. Ka tu dibê çi şêrê min, seydayê min? Şêr got rovî. Ez zanim tu gelkî derewa dikê. Eger ev jî derew bê ez ê te bikujim ha. Got baş e. Gi derew bê min bikuje. Seydayê min ne ez dibêjim gel dibêje. Got baş e. Got here nav vî gelî û ji min re bîne ez ji devê wan bibîsim. Got baş e seydayê min. Rovî çû nav vî gelî nav. Çêlan, nav bizinan, nav keran, nav hemû ejalan. Got hûn dibêjin şêr zalim e, hûn kî dibêjin şêr zalim e? Giyo got erê em gî dibêjin. Got baş e. Got yek ji nav bizina werin û yek ji nav çêla werin û yek ji nav kera bi min re werin. Got em ê herin cem şêr û nê bi şêr re bêjin çi zulme te li serî wa dike. Got baş e em ê herin. Derbas bûn çûn cem şêr, rovî got seydayê min seydayê min. Got min hanîn tu kanê ji wan bibîsê. Destpêkê got bila yek û yek werin. Bizin derbas bî got seydayê min tu şîrê min vedixê, tu mastê min dixê, tu penêrê min dixê. Got li dawiyê tu mijer ji dikê goştê min jî dixê seydayê min. Şêr gul xwina got wellah ev gotinê wê rast e. Got her xwe biyalîkî de. Çêl hat. Got ê min jî wek bizinê, lê hîn tu cûtî kera jî bi min dikê û tu goştî min dixê, tu min dikujê û goştî min jî li dawiyê dixê. Got her tu jî her halîkê hêlikê. Hat got kî ma? Got ker ma. Ker were hela çi heye? Ker derbas bî got kero ne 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 gotinekê, ne şîrî te tê vexwarin, ne mastî te tê xwarin û ne goştî te tê xwarin. Min çi zilme til serê te kiriye? Ya got seydayê min, seydayê min, got ne ji kerî wek min ba, ê wekî te ê li serê me bi şêr ba.